Êd bîkoyê tên toxim pênc wereqa, çar wereqa. Ew qumaş xwedî gelek cih têt. Me teqrîben Dubeyo hey, Hinda hey, Kûrya, Tirkiya. Bes evê Remezanê Dubey gelek ew me kir. Yanî tiştê me asê bî li Dubey. Ew tiştê me li vîya ew ê gelek xerîbek e. Hemî nehatiye. Ca em nizanî çi helek. Bazar çawa bî berî meaşa û piştî meaşa? Xwedê berî meaşa yê boş bû. Piştî meaşaş rastî xebseke zor a çêbî ser qumaşî. Xaseten ev qumaşê reş gelek ew li ser hey. Zext li ser hey qumaşê reş gelek. Bazarên ku pitir xelk kî têtin? Xwedê xelk hemî tên. Bes nûka hewliyan bajarê me yê micemeyê teqrîben sê çorek herkî ne. Herkîş rostî wekî dibêjin keyf xwe têtin gelek tiştî dikirin û ew rengê bi dilê weş reş e oxlebe. Ew keyf reşo têt minasibe bît tozî bît. Niko reş wekî ew ê yanî niko dewotê kene ber xwe hemî cêo Bes reş keyf reşî têt. Xwedê û kirê tiştê con hey û yê erzan ew niye bêjî ku hindek hindek kesî tên li xelkê soran ew tebîet qumaşê soran yo naynîtin hemî bêt keye hez ket qumaşê yê rê rexê bodînan kete ber xwe. Rostî meşê tiştê xerîb hey me gelek modêlê tên bes hemî helgirtî ne yanî ew ê helgirtî ji cuzdanê piçek giran e sehrê yê tên yê bîka. Êd bîkoyê tên toxim pênc wereqa, çar wereqa. Ê dîşê tên qumaşê sodeyê hey noka hewlî yan heta wereqekî ji qemî min hebî. Ew ê minasiboyê Newroza, Îda. Ew ê keyf xwe bêtin yê giran bi xwe dibet ku kesî berdo nebît. Ê dîşê tên ew ê 30 zara û 40 zara ji min Yani xelkî baş xemla xwe kiriye bo Eid û Newroza. Xwedê gelek. Yanî bi nokem çi cejn û Newroz o wekî ev sola xelkî omodekoriyê xwe kiribin.